Em îro li navenda Radyo Televizyona Gurcistanê ne û li vir jî em mêvanê Radyoya Kurdî bernameya Ronkayî û berpirsyarê wê mamosta Kerem Angosî ne. Em ê ji Kerem Angosî û piştre jî ji berpirsyareke din ya radyoyê û bêjera radyoyê ez benî ji bo mêvandariya we em ji we re gelek spas dikin mala we ava. Spas, xêr ser çava ser sere hatine. Xêra Xwedê li mamosta. Merheba hemû temaşevanên we re, silav bi me ji welatê Kurdistanê bajarê Tilbîsê hemû Kurdên me bin. Xoş bin silamet bin ez Keremê Anqosî me. Bavi bavi dê bavê min ji eslê xwe ji Wanê ne. Kurdê Wanê ne. Ji Wanê ne, em yê Wanê ne, ji gundê Seydî Begê. Bavê min diya min ji wê derê koç kirine ber zulma Roma Reş, revîn hatine vira Tilbîsê. Ez ji diya xwe ji wî bajarê de ji diya xwe bûme. Sala 1937 a emrê min niha 76 sal e. Heta niha jî min çikî xwend û qelem hildabû destê xwe, xizmeta miletê xwe kir, xizmeta çanda û perwerda û rewşenbîriya cimetê wekî miletê me ji hinda neba. Em ji dûrî welat bûn, ji dûrî welatê xwe çetinayî gelek pêşiya me bû, îmkanê me tune bûn. Mezinê me, dê û bavê me, bapîr. Zimanê gurçkî nizanbûn, zimanê rûsî nizanibûn, zimanê dewletê nizanbûn. Teze hatibûne vira, qine xwandîbûn, xwendina wan tune bûn. Ji dînê xwe de, wana ola xwe de êzdî bûn. Îca hatine li vir heta paşê jî em jî hatine bîtere bûn wê dinyayê. Me dest bi xwendinê kir. Çûne mektebê me xwend, hinekê pêş ketin. Calê me jî ser xwe de Hinekê hatine ser xwe de tijî bûn, dîtin wekî dinê bê xwendin nabe gerekî bixwînin. Me dest pê kir wekî çanda xwe, zimanê xwe, rabûn rûniştandina xwe, edeta xwe û dîroka xwe wekî em hinda nekin û têkiliyê xwe welatê xwe, welatê kal bavê me Kurdistanê re çêkin. Rast e zehmet bû, wî zemanê de sînor hatibû girtinê, Rê û çûyîn hatina me tune bû, lê hemikî mezinê me stranê eşîretiyê yê kal ba wextê digotin. Dengbêjê me pir bûn bira. Ji wana digot me re serhatî, dîrok û bona ji Kurdistanê, welatê xwe, gundê xwe digotin. Pir em xweş bûn. Her ne me mezin bû çi destê me hat me da ber hew. Ji bona çandê lazim bû bêjin xwendina zara, pêşketina zara enstîtûtê de me kome komeke firqeke cihala çêkir, cihalê Kurda. Îca me arî karî tê de cihalê me wekî bixwendana biçana enstîtûtê bibana pêşekar, xwendî û zane bû. Ji ser xebatê pêşketana alî çanda me, sazbendiya me pêşketa, stranbêjê me, koma reqasê Reqasê Kurdî, staran dengbêjê Kurdî me çê dikir. Mamosta ez benî bi rastî me werne wê derê lê dema ku mesela em nav Kurdên Kurdên Gurcistanê em geriyan bi giştî jî em bêjin heme heme hemû we nas dikin. Kurdên Gurcistanê hemû we nas dikin û em dibihîzin jî û me li di otobiyografiya we de jî wan xwend yanî gelek saziyên li nav Kurdên Gurcistanê cenabê we bûye pêşengek ji wan re, wî we ava kirine, we xebata we berdewam kirine. Yanî em dixwazin piçikî di aliyê ewê de yanî aliyê mesela li Kurdistanê di nava Kurdên Gurcistanê de niha mesela berê çi sazî hebûn, saziyên Kurdî, komele em bêjin yanî çi hebûn û îro çi hene em piçikî behsa wê bikin ez wenî. Ez xwe ji Rojhilat nas im. Bi zimanê Farsî dîroka Îranê temam kiriye û cemiyeta unîversîteta vir. Ez kurdzan im. Erê mamoste. Yanî ilmdar im, ilmdarê li vir nivîsiye û xebat karmendê civakiyê me û karmendê çandê me. Min ji gelek kitab û bend û miqale dereqa Tarîxa Kurda û Kurdistanê, deraqa dînê Êzdiya, deraqa folklorê, folklora kurdî, stranê di kurdî, lîstik û reqasê kurda nivîsîne. Piştî wî ez xwe şaîr im. Min ji kurdî û gurcî gelek şaîr nivîsîne û kitab weşandine û derxistine. Serhatî min bi kurdî û gurcî baş tê xwendinê. Endamê Mala Nivîskara Gurcistanê bûm. Û 100 heyf wekî niha êdî şaîrê me yê kil vira Kurd hebûn kêm in. Kêm in. Cehalê me êdî ziman kêm dizanin, xêncî yek û du da vira kes kurmancî nanivîse. Û heyf wê yekê wekî me xizmetekî mezin dît. Me dixwast wekî çanda me, rewşenbîriya me û dîroka Kurdê me Gurcistanê hinda neba. Na me ga bona cehala çi dibêjin welatê xwe bîr nekin. Na gundê gundê bavê min, gundê kal bavê min welatê Wanê ye, gundê Seydî Begê. Zemanekî de nîvê gund Êzdî bû, nîvê gund eşîra Şemsika bûn, axayê wan Sadûn Begê bû. Wana Sirman bûn, lê ji wek birak û malekê bûn. Çûyîn hatina wan şîn û şayîx hev de diçûn dihatin, tu cara dijmintayî xwe re nekirin. Hetanî mervê xerab û dijminê miletê Kurd nekete nav be, em necar man, kal bavê me necar man. Mecbûr man hatin. Terka erdê kal bavê xwe bide veger tevî ça û baniyê xwe wew bide lê de bihate vira. Îca li vir borcê me yê eseyî çi ye? Hemû dibêjime silsilate dibêjime cehalê me borcê me eseyî ye hûn têkiliyê xwe Kurdistanê re çêbikin. Zimanê dê zimanê zikmnakî bîr nekin. Mamosta ez benî min got nav Kurdê Gurcistanê de yanî berê çi sazî hebûn û niha çi hene mesela dema hikimdariya Rûsya de û piştî ku bû dewleta Gurcistanê. Weley çawa dema ku min xwendina xwe temam kir borcekî herî mezin ji min hesab kir wekî komekdarî û alîkariyê bidime pêşketina çanda me Kurda, pêşketina kadroyê me Kurda ji bo xwendinê û xebatê we borcê her kesî ye. Eger welatparêz in, milet hiz in, dixwazin wekî gelê wana serkeve û gelê cînar jî, miletê cînar jî wana nas bike û qedrê wan bigire, gerekî alîkarî bide cemaetê xwe, alîkarî bide cihalê xwe, cihal xwendî bin, pêşkevin, pêşekar bûn. Herî Pirsa herî sereke eva bû xwayîkirina çanda û rewşenbîriya me. Ji bo vê yekê hê berê zemanê Sovyet de li vir şaîrtî yanê şaîrê me pêş ketin. Kitabê bi zimanê kurdî dihatine nivîsarê. Ew şano kurdî, tiyatra kurdî hate damezrandinê. Yanê ew Gelek pir tiştî komê stran û reqasî, koma cahal hate çêkirinê, ew cahal xebata nava gel dikirin, ji nek tenê ji bo siyasetê bû, lê ji bo kulturê û çandê, bona xwendinê, pêşkewtinê, şevê folklorî çêdibûn, konser çêdibûn, rasthatinê tevê rewşenbîra û nivîskar û şaîrê me çêdibûn, mêwan ji welatê dereke dihatin, pîşengê şikilkêşê em pê wana re dibêjin neqşkar, yanê pêşengê neqşkarê me çêdibûn, yanê pir jiyana jiyana hunermendî û ferhengî û rewşenbîrî ji Gurcistanê de pir bû û zemanekî de bajarê Tilbîsê bû wek merkeza çanda Kurdê Qewqaza berê. Yanê renesans yanê vejîna vejîna kultura me û çûna çêbû, pêş ket. Welê rastî bêjim nek ji bona paya, ez hiç paya nakim. Ne mamoste ne paya ye lê milet heme wek min got serî de jî min got miletê en Kurdên Gurcistanê hemû we nas dikin hemû jî dibêjin dibê mamoste Kerem Angosî damezrêner e em bê pêşengê saziyên Kurdiyê ê Gurcistanê ye taybetî ku Tiflîsê ye yanî evna ne ne pesin e evna yanî rastiyek e ez binî. Yanî çi ku li vira Gurcistanê de tiştekî nav nîşan berçav dihate çêkirinê, amadekirinê yanê pêş ket, ji temam ji destê min û rêbirtiya min, serkartiya min dihate çêkirin. Rast e hevalê mayîn jî hebûn, cahalê me hebûn, ji bêyî wana nabe. Em dibêjin, mezinê me dibêjin dengê tenê Deng lê nayê. Erê. Yanê çiqas fikir û xwestina min çêba, qewata min pê re bigihîşte, hemîkî dor berê me jî kurdê me yê milethiz bûn. Ji welatê xwe hez dikirin, çanda xwe, miletê xwe hez dikirin, dihatin dora me tav dibûn, min jî rê dir bi nîşa wana dikir. Alîkarî didina wan pir pêş ketibûn. Wî zemanê axtê Sovyet hilşiya û her Respublikê Sovyetê bûne serbixwe. Cimeta me li vir jî feqîr bû. Hikûmeta nû yê Corciyê berê yê berê gudariya me nedikir û ji gelek ji cemeta me vira rabû koç kir berê xwe da Rûsyayê û berê xwe da Ewropayê. Ewropayê weke azûl heta niha jî li wê derê ne. Lê çiqa çûn û neçûn jî ji 80,000 Kurdan ji vira de kêm kêm 15 20,000 Kurd mane. Ji alê me êdî xwandî ne. Niha çend hezar mane ez binî? Na kêm kêm hidûda niha 15 20,000 mane. 20,000. Nek tenê ji Tilbîsê, şeherê Gurcistanê mayîn de jî dijîn. Rûstavî, Têlavê, Batûmê, Marnewûlê, Axalkalakê ji wan jî dijîn ew dikin. Lê çiqa hene hîmê zaf timam Gurcistanê de piraniya wan. Ji li vir jî eva çendek êdî saziyê Saziyê cem'etê çêbûne, saziyê cihala, saziyê mezina yê aliyê çandê, aliyê kulturê, saziyê jinan hatiye damezrandinê. Êdî her kes cihalê me jî hatine ser wê nêtê wê fikirê wekî gerekî yewana rêxistinakek tevayî çêkin, komî ser hev bin, hev bibînin, welatê xwe re Kurdistanê re çi Kurdistana Iraqê be, çi Îranê be, çi yê Sîriyê be, çi yê Tirkiyê gerekî têkiliyê xwe wan re çêbikin, çûyîna hatina wan gerekî çêbe, ew jî Kurdê ji wê derê nas bikin, Kurdê ji vir re çêkin. Ji vir nava me Kurdistanê re ewa Kurd Kurd li vir e radyo bi zimanê Kurdî niha îro hûn mêvanê wê radyoyê ne, eva pir giring e. Rola wî jî, qîmetê wî jî ew eva dibe jî wext hinekî hindik e, 15 deqe heftê carekê diweşîne lê eva dengê miletê me tê kifşê. Yanê hikûmeta Gurdistanê. Qebûlkirina we ye. Lê yanê hikûmeta Gurdistanê, desthilatdariya Gurdistanê hê dîsa qedrê Kurda digire, me dihebîne, dibêjin erê ay ji wî dengê radyo Kurdî xwe 15 deqîq be lê em Hesab dikin wekî Kurd birayê me ne vira dimînin, ew e radyo dengê wan e. Em çi qedrê wan digirin. Yanî wek ji wek îca ew timam jî ew e radyo Kurdî jî ew e 35 salê berê min çêkir, min amade kir, min anîn ew calê me hîmî ziman kir, hîmî xebatê kir û pêşketê. Ez xwe ilmdar im, zana me, kurdzanyar im. Me heqa gerek pirtê bona zimanê kurdî nivîsiye, mamostatî kiriye. Mamosta we 22 pirtûkên we hene. Welay ew hindik e, pir in. Pir in. Pir in. Eva tu çû derê dixwînî ew hindik in, pir in. Kitêbê mezin jî hene, tiştê jî biçûk hene. Îja min ji dersa zimanê kurdî jî belaş dida gencê me, cahalê me min got werin bixwînin. Ew kitêba jî tu dibînî min xercê xwe timam. Yanî we perê xwe çap kirine. Çap kirine. Perê xwe, xercê xwe, îmkana xwe timam xerc kir dida ew tu kesî quruşek jî neda min. Lê me digot wekî heta min tê xewata min digihîje bila cehalê me jî nek tenê cehalê me ew miletê dor berê me cînarê me jî wekî bila bizanbin Kurd Xayê çandê ne, xayê ferhenga xwe ne. Kitêba wan jî derdê çê bû. Şevê mezin çê dikir me heqo ji televîzyona Gurcistanê bername û weşandina deraqa çand û kultura me çê dikir zemanê berê. Senaryo min xwe dinivîsî. Ji min xwe ez gotinwanê wan bûm. Min jî got na bila xelqê cînar me nas bike em kê ne. Rastî jî qedrekî mezin jî dihat. Didîne. Niha hûn hatine li vir ser çava ser sera xêr hatine. Êdî mezina jî dîtin. Wan gurca jî dîtin hûn hatine eksane qedrê me hê zêde bilind dibe. Îca kêmasiya me çi heye? Kêmanî ew e wekî calê Kurdistanê bila têkliyê xwe Kurdê Gurcistanê re çêkin. Çûyîn hatina wan wekî çêbû çê. Înşallah mamosta ev jî hûn bine wesîle înşallah. Zanî çûyîn hatina rewşenbîrî wekî çêbe, wekî çandê çêbe. Yanê tucar isa ji xwe jî diçin tên û peywendî xwe hew re çêdikin. Na çend na Gurcistanê de yek tenê radyo heye ça wek îmkanê çanda Kurdî. Na Yek tenê radyo, tiştê mayînê dî tine. Şano tine, şaîrê me tine ne, kitêb derinaçin. Ew resmkêşê me kê resma çi dikin, destê wan de tine nikarin pêşenga çêkin. Xewata min jî êdî nagihîje xwe, ez jî kal bûme. Yanî îro gerekî Kurdistan gavekî xwe ber bi wana bawêje, ber bi Kurdê Gurcistanê bawêje, rewşenbîrê Kurda bawêje. Ew çi ku vira rewşenbîrê me dikin, şaîr in, neqşkar in, rojnamevan in, çi dikin, ewa dîsa ji bo Kurda û Kurdistanê baş e. Ji bo qedrê wan e, ji bo nasbûna wan e. Ji bo wê yekê ez çi dixwazim bêjim ew stran û kulam me bona çi dikir derdê welat dilê me de bû. Îca komê me Hesreta we bû. Wele komê me stranê me komê stran hebû reqasê hebû me çi kulam wana re çê dikir xêncî stranê gelerî folklorî me çi wana re stewran çê dikir ew jî digot. Mesela niha ew stranek niha heye nava Kurda de pir bela bûye lêxin birano lêxin. Ala sor bilind e, Kurdistana azad çiqa xweş û rind e. Ew ji min sêviran di sala 1985 me derdê Kurda dikişand. Me dît wekî şer bû, şer bû Iraqê diçû şer, Tirkiyê şer diçû, Îranê Kurdê me şer dikirin. Me jî dixwast derdê xwe kula xwe têke tê de rastî jî kulamekî baş derkê xelkê cimeta me qebûl kir, ew kir em xwe nizanin. Mamoste gelek vanakê jî Nizanin ku yanî ya cenabê we ya ew wek ya gelerî hesêb dikin êdî. Zanî hekî bû gelerî bû gelî yanê min tiştekî baş kiriye. Wekî gelê me miletê me hez kiriye êdî nizanin. Wek malê xwe qebûl kiriye. Erê ça berê stranbêjê me dengbêjê me axtê eşîra me me kulamê Kal Bava digotin, Qey kesî nizanbû ka kê ew sêwira ew kulam timam bûbû gelerî lê pesnê wan kulama didin. Heya mesela yê Dewrêşê Ewdî na we de jî dibêjin. Kê dizane? Dengbêjê me digotin Dewrêşê Ewdî lê kê sêwirandine. Şikir wê gavê wekî stranê bi bûbû gelerî. Hûn ê xweş bin, silamet bin. Hîvîkî me tenê heye hûn çiqa dikarin Kurdê Ca Kurdistanê nêzîkî xak in bila. Bila ji bên çûyîn hatina we çêbe. Bila hev nas bikin. Kitêbê li vira dikarin hûn çap kin, neşir kin herine wê derê. Calê me jî bila bizanin çavê xwe vekin, bibînin erd kal ba erdê kal bayê wan çi ya banê wan çi ye. Çi cûre ye. Evana dizanin wekî kal bavê wan yê Wanê ne, Qersê ne. Deşta Entabê. Tu zanî ku ye deşta Entabê? Erê mamosta. Ew deşta Entabê em derketine hatine. Yanî Kurdên Êzîdî yên niha vir? Lê timam ji deşta Entabê û qeza Wanê derketine hatine. Îca li wekî niha calê me herin erdê kal bavê xwe bibin lê tu a bin. Çok çok bidine erdê serê xwe erdê kal bavê xwe xin maç kin, paç kin û hemêz kin. Ji wî ji wî Xwedatî yanê wê batî çi ye? Wek xwedanekê, wek xwedanekê wê bibînin sibê ewana jî dikarin dengê xwe bilind kin û piştewaniya Kurd û Kurdistanê bikin. Erê mamosta bi rastî cenabê we me got yanî bûye weke pêşengekî yanî çanda kulturî li nav Kurdên Gurcistanê de û dema ku em mesela em li Kurdên Kurdistanê dimêzênin Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava dimêzênin bêhtir bi Siyasetê re eleqedar bûna, lê tiştên çandî li paş mana. Dema ku em li Kurdên Kafkasya dimeyzînin, bêhtir çandî heye, çand heye, kultur heye, lê siyaset kêm e û bi vê jî em tê mesela her çiqas hejmara Kurdên Ermenistanê bê, yê Gurcistanê bê, kêm jî bê, lê zimanê xwe qet ji bîr nekirine, yanî zimanê nava malê hê kurdî ye û diyaloga nava malê hê kurdî ye, ev jî bi rastî kêfa me anî. Li ser xebatê we mamosta me got min got 22 pirtûk niha di awa we de 22 pirtûk xuya dikin. Yani xebatê we bi giştî ser çi ne ez benî? Pirtûkên we. Zanî pirtûkê min piranî deraqa zimanê me ye. Eyna min çend pirtûk çêkirin deraqa elîf û bayê kurdî. Du zimanê. Kurdî rûsî û kurdî gurcî. Wekî ew zarokê me tirsa me çi ye vira? Ay te re rastî bêjim em çira eva dîsa diwekilînim, dîsa ducar dikim. Eger têkilî kurdê li vir yê Gurcistanê, yê Ermenîstanê, Azerbaycanê welat re tune be, merkeza çandê û rewşenbîriyê re û ferhengê re tune bin, calê me vê vira zimanê xwe yê zikmakî, zimanê dêwê bîr kin. Eva tirsek, bibexşe, eva tirsa herî mezin e wekî wana ziman hinda kir, wana re Kurdistan jî hinda dibe. Erê. Mamosta li Gurcistanê zimanê kurdî tê perwerdekirin yan tê gotin? Zanî. Ji li vir na zarokê me kêm kurdî xeber didin, kêm kurdî dizanin. Çima? Eva nexweşiya ne tenê Gurcistanê ye, kurdê Gurcistanê. Eva nexweşiya kurdê Ewropayê ye jî, nexweşiya kurdê Rûsyê ji hemû vala cî. Wextê li vir mekteb tune ne. Wekî merkeza çandê tune ne. Defter, kitab û defter û yê derzê tune ne. Û îmkan tune ne. Dixwazî naxwazî ewna diçin mekteba Gurca. Ewna diçin mekteba Rûsa. Dor berê wan hevalê wan Rûs in, Gurc in, Ermenî ne. Xazî naxwazî ewana hero hero zimanê xerîba xeber didin. Ne zimanê dayika xwe. Tenê wekî bêne malê, têne malê mal de dixebidin. Dê û bavê wan jî şev û roj kar dikin, dişixulin, dixebitin wekî herin hine pera dest xin zarê wan malê wan birçî nemîne. Û ew e çetin. Lê wekî heba meselen kitab hebana, kitaba derzê, gazeta nav wana de îmkan hebû merî cîkî wek zemanê berê axtê min çê dikir hewt mektebê Gurca de, Gurcistanê hewt mekteba derzê zimanê Gurcî didan. Heftê du cara bûna zarokê Kurda dersê zimanê Kurd. Ew zeman çû. Hingê hikûmetê alîkarî dida. Hikûmeta niha alîkarî nade dibêje hûn dixwazin ser çava ser sera em riya we nagirin. Herin odekî xwe re bigirin, zaro zarokê xwe hîmî ziman kin, hîmî edet kin, hîmî ramûşandina kin, hîmî ola xwe kin, çi dixwazin bikin. Lê em nikarin alîkarî bidine we. Yanî alîkarî alîkaniya fînansî nikarin bidin. Lê alî dunê de em rê we nagirin hûn azan in kerem kin. Kurdê me jî feqîr in, desteng in. Yê vira weke ez herim na odekî kirê kim, her meh min re lazim e 400 500 dolar. Wekî odakî biçûk terkê wê derê ew sendelî lazim in, textê xwendinê lazim in, ew lazim in. Yekî derdarekî bînî, derdarê re maaşê wê lazim e na, wekî pera bidî. Destê me de tune. Îca zarokê me dixwazî naxwazî wekî Ewropê ez gelek ji welatê Ewropayê jî geriya min halê Kurdê me yê ku çûne Ewropayê û Rûsyayê min dît. Îmkanê wan tune ne. Zarok em ku nikarin zara gunekar kin. Ew ê zara here zimanê xwe kuyîn be. Îro wekî mekteb tune be, wekî radyo, televîzyon tune be, wekî kitab tune bin, xwendin tune bin, ew tune be, kurdî wê herin zimanê xwe kuyîn bin. Erê şivan gavanê serî çiyê dîsa wê derê dîsa tevî pezê xwe hinekî kurmancî xwe re dilûbîne dibêje heylo heylo. Lê li vir bajêr e. Êdî sedsala 21 ye. Sivîlîzasyon yanê temedon êdî hate guhartinê. Çûyîn hatin û têkiliyê hemû cimata tev hebûne cima. Kîjan dewletî de dimînî, dixwazî naxwazî gerekî tu zimanê wî dewletî hîn bî, baş fêr bî, baş hîn bî wekî tu karî pêş kevî. Sibe tu wekî emrê xwe derbas. Îro wekî min zimanê gurcî û rûsî baş nizanbiya, ez tu cara pêş nediketim, min jî nedikarî jî komekê bida cimeta xwe, komek bida gelê xwe. Niha gurcî xwe xwe miletê gurc qedrê min ser serê xwe digire. Bo wî yekê weke zimanê wî zanim, çanda wî zanim, dîroka wî zanim, kultura wî zanim, wek wî cara wî zêdetir jî dikarim gurckî binivîsim. Lê zarokê me ça bikin? Kesek xweyî tune. Hikûmet û dewlet xweyî tune. Wextekê gumana me ser Kurdistanê bû. Ew xwendkarê û telebê Kurd ji Iraqê, Sûriyê, Îranê dihatine Moskowê dihatine malê me, bûne nav malê me de radizan, me komek dida wana, çûyîn hatina me ji wana re vira hebû, me got rind bixwin, me got wê vegerine herine Kurdistanê. Wê têkiliyê xwe cahalê me Kurdê vira re bikin, ya nabe. Ana tenê tu çûyî Ermenistanê hatî birayê min. Gunda de wekî ziman hinekî maye ha gunda de lema ew gundê ku gundê kurdan in. Lê bajêr de Êrêvanê de ji calê wan zarokê wan kurdî ermenî dixwînin. Ermenî diaxivin. Erê yanî bo ku îmkanên dewletê jî tune ne. Herî herî welat herî Rûsyeyê herî kîjan bajêrê Rûsyeyê jî ew silsileta navîn û cal hemû rûsî diaxivin. Rûsî dinivîsin rûsî dixwînin. Yanî ez çira dibêjim? Ez binî. Ew Kurdistan wekî niha bêjim mesela Tirkiyê, Iraqê be yan Îranê be ew ku îmkanê wan a mezin heye, îmkanê mezin ji bona gerekî mektebekê, ez nabêjim mekteba deh panzdeh salî lê ema odekî, odekî bona xwendina zimanê dê, wekî zimanê kurdî alîkarî bidine bila vekin. Ewa xêrekî herî mezin e. Wê dinê jî wê ber mîrê xwe mîr jî wê dua çê wa bikin, Xwedayê me jî mezin jî wê dua çê bike. Em nikarin. Ez im çend hebê rewşenbîrê me kal mane, em jî destê me de îmkana me, aboriya me tune weke em bikaribin odekê çê bikin, oda xwendina kurdî. Em hêvî dikin mamosta temaşevanê me ê guhdar kirin yanî kesê ku îmkanê wan jî hene bi rastî gelek hene di nav temaşevanê me de. Em hêvî dikin ku alîkariyeke wisa, xebateke wisa were kirin. Em ji we re gelek spas dikin. Mala we ava. Gotina we dawî em ê piştre jî bi Bela xanim re, Bihar xanim re em ê berdewam bikin. Ji bo temaşevanê me gotina we dawî çi ez binî? Her xweş bin, her bijî Kurd û Kurdistan, bila bijî miletê Kurd, serbestî, xweşewa û jiyîna baş were dixwazin. Em ji Kurdê Kurdistanê ji wî xûna welatê xwe yê kalbawe heta roja îro jî dijîn. Xêr ser çava silametî ya te Xwedê silametî xweş bike. I've worked in construction for 40 years. I am and always will be Leuna. Construction is one of the most stable industries in today's economy. There's plenty of opportunity, so come and learn at the Liuna Local 183 Training Center. It's the right place to start. If you're thinking about your future, you can learn a skilled trade through hands-on training and classroom training. Liuna Local 183 Training Center is excellence in training. All apprenticeship programs are registered with the Ontario Ministry of Training Colleges and Universities. Become an apprentice and learn new skills which will open the doors to a rewarding career. Visit 183training.com. I am an artist. I just started my training and I am Liuna.